Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa di bernameya Şeva Hicranê de em bi hev re ne. Dîsa jî hewldana ber bi hindek zeviyên din çûyîn, zeftkirina hindek pirsan, her wiha pêşkêşkirina hindek bersivan, bersivên helbestê, şanoyê, hunerê. Mêvanê min yê vê bernameyê du helbestvanên me, Ehmedê Çetelî bi xêr hatî ser sera ser çava. Mihemed Eşref Ebdela tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava. Spas mamosta. Erê em ê hinek tiştê xweş hev dûr bêjin. Yanî hindek caran jî mêr xwe mikur werin. Hindek caran jî belkî derd bin, belkî xewn bin, belkî hêvî bin. Lê serencama dawîn helbest e, peyv e, çi bi me hat, çi bi serê me hat, em çawa gihiştin vê qonaxê. Em ê van derd û kurê xwe wisa parve bikin û bi dilekî wilo vekirî jî tiştê xwe ji hev re bibêjin. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Kamê ez ê ji ba Hemed Eşref dest pê bikim. Ji ber mesela şanoyê jî heye. Belê. Ew em ê dev ana helbestê me pişkî behsa şanoyê ev çawa wilo ji ku hat? Destpêk. Şano ji ku hat şano? Çawa mesela tu bû şanoger? Ez bûm çawa bûm şanoger ew baş e waya min. Belkî tu pirsa dîroka şanoyê dikê. Gelekî kûr û dûdirêj be mamoste belê. Ji bo min şano di 88an de hevalekî me mamosta Enwer Mihemed di milê erebî de kar dikir navenda çandê ew wîna ciwamêr min dît tevgera min liba min dengê me ewana Got ku şanok heye em ê pê rabin bi erebiyê karakterê wê ewa ya pêwîstiya xwe bi te heye. Yani çara pêşî bû 88 de bû. Belê min dixwest. Min min dema ku me li filmê hindî dinerîn me xwe tê dît. Çanda wa hinkî nêzîkî çanda me me xwe tê dît. Bihara me nêzîkî bihara wana yê. Çawa ji te re bêjim ad yanî adet û teqalîdê me nêzîkî wan e me xwe tê dît ew ê ne hişt wilo kêfa me ji temsîlê re şano re bê. Ew Enwer hingî tê bîra min navê şanoyê El Miftah bi erebî me pêşkêş kir. Kilît. Kilît. Nivîsa Yusuf El Anî Iraqî ye. Derhêneriya mamosta Enwer bû. Min du rol tê di karakter du rol ez tê de pê re bûm lê mixabin du roja me pêşkêş kir milet pir bû rejîmê sekinan got bes derkevin ser dikê hûn gotinê we erebî ne lê mijarê we êş û derdê we kulê we kurdî ne me me ew berdewam nekir wilo cudabûn dûrbûn ket tê de hetanî piştî vê derê Ev şoreşa ku hat li derxistin piştî em hinkî azad bûn. Dîsa ez û mamosta Enwer û mamosta Ebdirehman. Dîsa bi erebî bû ya? Na bi kurdî. Bi kurdî. A herî dawî a herî dawî a oksîcîn bû. Oksîcîn. Berhal em ê hêdî hêdî di nav rim ê behsa van van çîroka gişa bikin. Çîrokên van çîroka jî. Ehmed dîsa jî tu xêr hatî. Spas dikim mamoste. Ka em ê wilo hinekî bi wê pirsê girêdayî îca ber bi helbestê ve çûyîn. Destpêk. Destpêka destpêkê. Li ku bû? Anha bi rastî wek karê hunerê wek mamoste em jî bi rastî ji demek dûr ve nava xebata çandî xebata hunerî de em Yani em kar dikin teqrîben ji salê 95 ve. Derbasbûna me ji xwe wê çaxê ji ber hezkirina min ji rastî ji karê hunerê re ez derbasî Koma Botan bûm. Koma Botan ji xwe komek xuyayî koma. Ez derbasî beşê govendê bûm. Di wir de min heta 2006 yanî qederê 10 sala teqrîben min di beşê govendê cihê xwe girt. Piştre di Newrozê de em di Newrozê de bûn baranek pir xurt hat. Baranek pir xurt hat milet ji ber baranê yanî baz da. Wê çaxê hevalê me berpirsyarê me got divê her kes rajir laqetekî mikrofonekê û derkevin ser mesrehê. Slogana bang kirin, şiarata ji bo milet vegere. Ê baran pir xurt bû wê çaxê yanî heval giş derneketin. Em deh heval sê heval em derketin ê komê em derketin me herkê raş mikrofon me bang kir slogan û milet vegerin û berxwedan û va sloganê wilo ê milet vegeriya. Milet vegeriya kêfa me jî hat me got me karekî baş kir yanî. Dûre piştre heval me gotin got tu çima vî karî nakî yanî tu çima imkaniyatê te wek pêşkêşvanî bi rastî ez jî matmayî mam yanî me karê pêşkêşvaniyê kir jê û pê de me kir û pê re jî me helbest jî nivîsand. Ev berî wê me dinivîsand yanî lê piştî wê tecrîbê bêtir xurtbûna me bi alî helbestê de çiyê bû yanî. Ji ber ana mesela wexta yanî tê pirsîn yan jî tê gotin merov behsa helbestvanan dikir li Rojava dibên Ehmedê Çetelê. Rast. Mesela Çetelê ji ku hatî? Çetelê gundê me yê rehmetiyê hevalê Delîl hebû şehîd ket li çiyayê Kurdistanê. Dihat cem me em wê çaxê zarok bûn. Îcar ji bavê min pirsî digo hûn tê bîra min wek ana. Got hûn ji kîjan gundî ne? Got em bavê min got em ji em çetelê ne. Û mala çetelê û çetelê bi me ve ma bi me ve. Yani ji gundê me hatiye. Gundê me çetelê. Çetela Gabara di navbera Qamişlo û Amûdê de yî. Şirengo mero berê xwe dide çetelê. Çend sal te nedîtî? Çetelê? Ez divê ez her sê çar roje herim yanî. Herim. Sebra min nayê. Lê çend sal we bar kirî ji Ah. Zêdî 25 sala çêbûyî. Yanî em hatin vê de ez tevlî ez derbasî medresê bûm. Sefa yekê min li Qamiş dixwend û heta dawî. Lê gund? Gund bi rastî di hundirê min de ez yanî cihekî wenî taybet bi rastî li cem me heye. Anha gundî bi xwe jî zanin û malbat jî zanin divê ez çend roja ez herim çetelê. Yani ez dirim derdikevim ser wî girê çetelê, bêriya çetelê tiştekî xweş bi rastî. Yani ez tiştekî bi bîranîna min ve hatî zarokî yani Lîstik û yariyê me yê zaroktiyê de hemû di çetelê de bûn bi rastî. Bir cihek wenî taybet li cem heye bi rastî. Belê belê di helbestê de çawa yî di helbestê de. Di helbestê de amade dibi carê. Çetelê? Erê. Wa kêlîkê nivîsandinê. Erê çawa. Helbestên min hene bi navê çetelê di nav re derbas kirin. Erê rast. Te got çawa? Bîranînên zarokî naçin. Bi me re diçin gorê. Tu li kija gundî mezin bûyî? Ez li Hilêliyê mezin bûm. Li Hilêliyê. Li Hilêliyê. Li Hilêliyê ji dayik bûyî? Na, li Mişêrfa dayik bûm. Li Mişêrfa. Yanî ji min digotin şeş heft mehî bû em em hatin vê derê. Ana jî li Hilêliyê? Li Hilêliyê me belê. Hilêliyê yanî Parîsa biçûk e. Parîsa biçûk e Hilêliyê. Walla te ji xwe re xweş dikin. Lê kam helbestekê guhdarî bikin? Belê. Katê çi mer bixwîne? Helbestekê Kurdî hestin cuda. Hemed Eşref cara pêşî te bi Kurdî nivîsandiya bi Erebî? Bi Erebî. Bi Erebî. Her helbest bû? Her helbest bû. Û Kurdî kînga hat? Kurdî deh sal û vir de hatî. Deh sal û vir de hatî. Lê ji bo strana hebûn, lê wek got helbesta Kurdî wek helbesta nûjen a Kurdî ne deh sala û vir de û bêhtirê xwe ji di sê sala û vir de. Fermo. Evîna te bûye dîrok. Evîna te bûye dîrok. Bi giraniya qeyd û zincîr û berbendin evîna te. Lewra evîna te yê zemzema jînê, bilindiya bilindiya sîpanê xelatê bi heybet ramûsan li aniya te danî. Xumîn û xuşîna Decle û Ferat peyvên te ne, axaftinê te ne. Bîranînin min. Bîranînên min di çavên te de diçine rojava. Bîr û baweriyê min li ser pêlên behra lêvê te belav dibin. Nerîn û ramanên min di damarên te yî dûr û dirêj de winda dibin. Dema tu tê, dema tu tê hewl didim ku gulek sor li ser hinarkê rûyê te deynim. Dema tu tê awaz û helbestên min bi çiya ve hildikişin, dirawestin, keseran dikişînin. Dema tu tê ez dibim kilimperek li ber bayê xemla te bêhiş dibim, winda dibim, tune dibim. Evîndar, evîndar navê yaran li ser daran di hundirê di dilan de dikolin. Lê min navê te li ser dilê xwe bi derziyê kolayî. Wisa tu giranbihayî. Cezîrî, Xanî, Feqê Teyran, Ehmed Huseynî li min bûn mêvan. Gotin heyra kêferata gotinan evînê çareser nake. Lê min got qurban tiştê ki kesa nekiriye ez ê bikim. Ez ê Mem û Zînê şiyar bikim, Ferhad û Şêrîn bi rê bikim, Siyamed û Xecê bi qadî bikim, dadgeha evînê li dar bixim. Û her wiha wisa. Spas. Gelekî spas ji bo te jî. Spas mamosta. Ev kînga te nivîsandî? Ev sê salê xwe derbas kirî. Sê salê xwe derbas kirî. Sê sal kêm çend rojek. Û ji bilî wê Zanî pirsek ez ê ji pirsekê ji Ehmed bikim pişt zê vegerim. Ev ya tiştek bala min kişand. Yani aniha wexta ge ez dipirsim. Yani her kes em bêjin yê ku nivîskar û rewşenbîr û helbestvan û çîroknivîs û şanoger hemûyan nas nakim. Car caran mesela hinek nava ji min re dibêjin filan kes û bêvan kes ji xwe ez nas dikim wana. Lê hinek hene yanî mero nas nake. Belkî nifşekî nû be, belkî nivîsandineke nû be, belkî bêtir balkêş bên. Li gorî ev çi tîne bîra mero mesela ew ên ku tên naskirin yanî em bêjin tişta ku hey ana ya ku li ber dest ragihandin e. Û em bibêjin alavên em bêjin wek Facebookê ya Twitter ya tiştên înternetê ne û televîzyon in û radyo ne. Ev rola wan mirov çawa dikare binirxîne? Em bêjin destnîşan bike vê meselê bi xwe de. Bi rastî mamoste pirsekî pir hêjayî. Yani helbestvanin hene. Bi rastî helbestvanin. Lê mixabin windayî ne. Ev jî ez tewambariya wê bi rastî ez davêjim ser ragihandinê. Yani ragihandin 100% bi rola xwe nalîze. Sedemê wê jî gor caran em nîqaş dikin, em şîrove dikin. Ez dibêjim ew kesê ku di ragihandinê di kar dikin gerekî insanin zane bin, gerek insanin wêjevan bin. Yani heta giharin insanin ji wêjeyê fêm bikin yani. Got heta nas bikin çawa bernamek li ser qenatekî erebî derdikeve ez na Elî Zên bernamca re wafid belkî û nazikin. Bi rastî ez pir wê bernamcê guhdar dikim. Yani wêjevana ji ku dineqîne kes nizane. Ji ku tîne nizanim çawa. Bes tîne yanî wêjevana tîne. Beramberî wê mamoste geleka hene bi rastî nesîbê xwe di ragihandinê de pir pir heyî. Yanî para xwe ji ragihandinê girtine û mixabin wek ku dibêjin. Hêjayî wê parê ne. Na mixabin tiştekî wa û helbestê jî bi hev re tune, tiştekî wa û wêjeyê bi giştî bi hev re tune. Lê tu dibîne di ragihandinê de mecda xwe wek bi erebî dibêjin mecda xwe stendin û di nav xelkê de jî helbestvan e û mezin e û û nesûncî wî ez dibêjim. Pirs kejê bikim. Yani te destê xwe danî deverkê pirs yani pirsgirêk ji xwe çima ên ê helbestvan ê xurt ê bi helbesta xwe paqij zelal hestê cuda tînê ziman hondayê lê ê dê derdikevê wek te got mecdê xwe distînê ronahî giştê ser. Zanî belkî yani mesela Qunaxa îro ku em têr derbas dibin, pirsa hestiyarîbûna em bêjin bar û dox û zirûfê ku îro em dijîn, ev jî rola xwe nalîst dibe. Yanî hetanî. Hêdî hêdî bêjing bibe, hetanî hêdî hêdî em bêjin ji hev derkevin. Bêjing dibe. Xwe li gorî dema ana ji ber ku rexne di vî alî de xurt dibe bi rastî. Yanî anha ez karim mînakekê bînim. Mesela şebirkê me helbestê çêdibin. Mamoste tu dibîne temaşevan tune yî. Temaşevan tune tu dibîne 10 kesin, 15 kesin, 20 kesin. Çima? Ji ber bi rastî temaşevan ne insanekî wek ku bi erebî dibêjin ne xebî yî yanî. Yanî wexta tê li umsiyakê li helbestvanekî guhdar dike zane ev helbestvanî ya ne helbestvan e. Ew zane. Lê li beramberî wêna hinek jî tu dibîne bi hezara temaşevanê xwe çêkiriye. Çima? Ji ber temaşevanê wek xwe çêkirine. Wek xwe yanî çawa di atîfa wî dixe. Mesela em ana di nava şoreşekê di jiyan dikin, şoreşekê hemû êş û keder û şehadet her roj heye. Miletekî di rewşek zehmet de. Yanî kesin hene ev mesele qenis kirine. Yani çawa li devera hesas dixin yanî. Yanî zanê milet bi şehîd têşe. Zanî yanî. Zanê milet bi gelek nîşanên me hene milet dibû tê dibîne bes tu were wê edebî yen tu wê biqeymînî tu bînî tiştekî wê û edeb hev re aliyê xwe yê hunerî de tune yanî tiştekî wê tune tune ji xwe çend gotin anî li hevdû û li hevdû terkîb kiriye û bû helbestvan ez dibêjim para ragihandinê ji divênat heye ragihandin ez geleka jî nazikim rastî ez geleka nazikim ez aciz dibim ez ke şexs Dema ku ez dibînim ji ber ku ev cîlek nifşek lê temaşe dike. Nifşek lê temaşe dike. Dibîne mesela îro li ser ragihandineke derketî wek qenata ronahî mînak yanî mana wê na ev ev wilo yanî ev helbestvan e. Ew tê xwedîkirin li ser wî esasî tê xwedîkirin. Belê belê. Ez bêjim em li tişna vegerin gelekî baş be. Hene wêjevan hene, nivîskar hene, helbestvan hene mixabin windayî ne. Belê. Lê heman mijarê de ez lê zêde bikim ewîna bal kişandî ser ragihandinê nû hinkî ragihandinê tawanbar dike kesê helbestvanê dirist yanî ronahiyê nadê ser ronahiyê nadê ser ewîna lê em li vir gava ku ez xwe bibînim helbestvan yan nîviskar mamosta xwe dibînê helbestvan nîviskar tu xwe dibînê helbestvan nîviskar kesin de hene em xwe dibînin Heta çi astê me em jî em jî xwe li ser xwe bisekin heta çi astê me jî rê li ber vana girtî. Heta me jî meydan ji wan re berdayî. Meydana helbestê meydana wêjeyê mixabin yanî sazîk tune go yanî sînor na sînora jêr deyne bê sînor e. Meydanekî vekirî ye. Her yekî bê karê yanî dewla xwe berdê hundirê wê bîrê yanî bîrik bêxwedî bûyî. Yani em bi tenê ragihandinê jî ta ne gono ez ragihandinê jê yanî bêrî dikim yanî em jî em jî berpirsiyar in em jî me bîra xwe bîra helbestê û gomerovî bêjê me berdayê hiştiyê bênobeçî me hiştiyê em ne şervanê wê bîra xwe em ne em ne ser sînorê helbestê ya wêjeyê em sekinîn wek şervanekî ku em parastina wê bikin em rê nedin her kesekî. Hem jî gerek rolekî me jî hebe yani. Em di vir de a ku bi erebî tê nivîsandin çawa ye Ehmed? Helbesta bi erebî? Yani kurdên ku bi erebî dinivîsîn. Heman derd û kulin yan? Mamoste yani yani em em tenê ana behsa a kurdî dikin. Yani ana heman derd û kulin mamoste. Hest hest bi xwe ziman jêr tine bi rastî. Ez wilo dibînim. Yani dikare hestê xwe bi çi bi çi rengî bi dikare bînî ser ziman. Gelek jê hene hestê xwe heta bê ziman jî tînin yani tînin pêşiya me ro. Gelek jî wek mesela hene mesela ziman tine çi tine bes tê pêşiya me ro. Me ro dizane vê çawa hestê xwe tîne. Ez dibêjim huner bi giştî ziman jêr tine hesteke ew hest bi çi zimanî Tu karê şîrove bike. Lê tu bêjî nebêje ez Kurd im, ez bêtir karim îfada xwe bi Kurdî bidim yanî. Yanî ev ya heye. Mesela ez ana bêjim 100% ez îfada xwe bi Erebî ya bi Îngilîzî ya Ferensî mumkun e ez nikaribim. Lê ji ber ku Kurdî zimanê min e ez bêtir karim îfada xwe bidim. Lê bi rastî helbesta Erebî jî yanî helbesta Erebî helbestek xurt e. Helbestek zanistî yanî ketî nava zimanê zimanê cîhanî de bêtir bêtir helbestvanên ereb bêtir derketinî yanî bêtir bêtir rola xwe di cîhanê de lîstin. Mebesta min kurdên ku bi erebî dinivîsîn heger em wek berawerdiya muqarenatê çêbikin di wê çarçeweyê de. Yanî em bibêjin. Ana em behsa Kurdî dikin. Yanî em behsa helbest û helbestvaniya Kurdan dikin. Em bêjin bi taybetî jî li Rojava. Lê tiştekî din heta kîjan radeyê mesela îro li Rojava haya yan hayê helbestvanan ji bi yên beşên dîtir heyî. Mesela em bêjin li Amedê, li Başûrê, li Rojhilatê. Yanî em bêjin cîhana nivîskariyê. Mamoste peywendî danûstendin yanî ber dinya jî hinekî biçûk bûye. Yani ana wekta got derekê dûr nemayî. Yani tu karit saetekê de bi dinyayê giştî kir têkevî têkiliyê de. Belê. Her kes ana hevdû nas dike. Yani ez bêjim helbestvanê li Qamişlo, helbestvanê li Amerîka nas dike. Helbestvanê yani çi qasî dûr be nêzîkî hev bûne. Ev çêbûye lê rola sazîbûnê di vir de bi rastî yanî yanî ana em bêhtir em ana em jî ji xwe em di beşê wêjeyê dikar dikin. Tiştê ku em esas digirin em sazîbûnê esas digirin. Anha çima em şevdû bela dibin? Ji ber ku sazîbûn tune. Yanî her kes mesela xwe serbixwe dibîne. Heta wateya serbixwebûnê jî tê negihiştî bi rastî. Yanî aslen em dibêjin em dibêjin her kes divê serbixwe kar bike. Yanî çê nabe tu girêdayî bî, divê tu ser xwe bû. Lê di dawî de em digihên hevdû. Mesela îro di hundirê saziyekê de kar dikim, hemû mafê min, hemû tiştê min di hundirê wê saziyê de tê xwestin yanî. Mesela ez sibe pirtûkekê çap bikim, ez dîwanekê binivîsînim, saziyek me heye. Ez berê xwe dim saziya xwe. Pirsgirêkek min çêbibe li derve heta pirsgirêkek civakî yanî bi min derkeve sazîk heye pişta min disekine. Em jî ev pirsgirêka me ev jî heye em ji sazîbûnê zêde naxwazin. Yanî ev ev şaşkirina menî nefêmkirina menî rast ji pirsgirêka serbixwîbûnê de em ji sazîbûnê dûr dikevin. Gerek em tevlî saziya bibin, sazî îro pir in, yekîtî pir in. Derfet bi rastî îro li vir çêbûne, bi dehan navend hatine avakirin, mamoste mamoste hene. Miletê Kurd bi rastî hêdî hêdî gerek nêzîkî saziya bibe. Gerek xwe xwe bi rêxistin bike yanî bi sazîbûn. Di mesela a wêjeyê de ew yanî ji bo çapkirinê yan navenda ana a we vekiriye? Mamoste ji xwe me navendek nû ana me me ava kiriye. Ew wek Komîta Edebiyatê wek komîtakê me ava kirî, ev komîte ji xwe karê edebiyatê dike û pê re jî çavdêrî wek em bêjin çavdêriya karê wêjeyî, karê hunerî, karê kovara, karê rojnama, karê pirtûka em va kara tevan em ê di vê di nava vê komîteyê Li Qamişlo yan li Rojava? Li Qamişlo hatiye ava yanî hîn Xelas bûye ana ca hêdî hêdî em ê dest bi karê xwe bikin. Nêta we û çapkirinê û belavkirinê û. Nêta me û her tiştî heye pirtûkê em bixwînin pirtûk hêjayî çapkirinê be dikeve xizmeta civakê de dikeve xizmeta milet de em em bi çap bikin yanî. Ew ji bo wilo ev jî ev navend jî wê vê xizmetê û vî karî bike. Belê belê. Hemed Eşref. Gotinek min hebû ji bo yanî berhevkirina gotina wî na destpêkê yanî pirsa te ser yê Kurdî Erebî dinivîsînê ji bo wê na yanî çawa nerînek wî hebû nirxandinek wî na hebû nerîn. Ji bo min ji bo min mamoste ji bo min. Helbete yanî zimanê Kurdî pir zor û zehmetî hatî ser. Belê. Em ê got hundirê Rojava di jiyan kir, jiyan dikir, ne wek ê got ji derve jiyan dikir. Belkî bêhtir azad bû, belkî bêhtir bû. Yanî belkî yanî li vir pêdeviyê jiyanê ewana bandora xwe lê kirbê nehiştibê gelekî lêkolînê bike di milê ziman de. Yek. Duyemîn Em fêrî zimanê erebî bûne. Yanî me bîr birî şeş sal û heta nînaka ev yanî têbê 45 sal bi zimanê erebî. Ragihandin bi zimanê erebî. Her milê ragihandinê yanî. Çi ekran be, çi nîviskî be, çi guhdarî be, radyo be. Hemê bi zimanê erebî. Û hetanî cem'a, zanîngeh jî bi zimanê erebî. Helbet zimanê erebî bandora xwe wê li me kiribê. Gelek kes nas dibînim wek me helbestê dinivîsînin bi erebî û bi kurdî. Ez dibînim helbestê we yê erebî wek ez ez jî wilo me helbestê erebî xurtir in bi deh cara bêhtir ji ê kurdî. Dibêjin na a helbesta me yê kurdî ji a do. Yanî em nikarin xwe bixapînin yanî 40 sal in 45 sal in em Çanda me erebî ye. Helbete gava ku ez bi kurdî jî dinivîsînim îro yanî ez nebêjim yanî serê 100% raman erebî ye lê axaftin û ser pênûs û lênûs kurdî ye yanî dibê 75 erebî ye. Tê wergirandin erebî ye tê wergirandin kurdî. Bandora xwe kiriye yanî di helbestê dixuya dike. Ev helbesta min xwendî min hewl da gotê dixuya neke. Tamam eynî eynî yanî ev jî mijarek pir berfireh. Pir fireh. Bes ez nakim kêmasî jêr yanî kurd û got erebî dinivîsîne ez nakim kêmasî jêr kengî ez dikim kêmasî kêmaniya wî ne got hewl nede bi zimanê xwe jî piştî azad bûye helbesta xwe jî danê ne ne xwe bê bera mero xwe bê mero ne yekî din bê. Belê belê. Belê. Kamil çi guhdarî bikin? Kêfa te ye. Fermo. Dixwazê me erebî bêjin kurdî bêjin. Wala kurdî bi xweştir. Kêfa te ye. Ne ji ber tiştekî ji ber Kêfa te heta ye. ana wala kurdî meşiyayê. Bera Ka em binar te dayî du ava erebî ziman bêdawiya wê em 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 çem naguherin em çem naguherin. Fermo. Di bihara rojava de li ser rûpelên gulekî Di bihara rojavan de li ser rûpelên gulekî Di himbêza dayikan de şîrê jiyanê ez bi hesreta mijekî Di ezmanê şîn de Ji fîgana bilbilekî di eşqê de, di eşqê de, di evîna Siyamend û Xecê de, li jora sîpanekî di dilê Zînê de, di dilê Zînê de, di evîna Memê Alan de, li keviya behrekî di peyvên ava mezin de. Di peyvên ava mezin de ji nav dilê çiyayekî di xumîna Feratê şîn de. Di xumîna Feratê şîn de wek bilûra şivanekî di helbestên birîndar de. Di helbestên birîndar de rizgar dikim ji mayînan, ji sînoran li hêviya awazekî di pirtûkên Cezîrî de. Di pirtûkên Cezîrî de, di kûraya dîrokê de, ji nav hucrên Laleşê de, ji berhemên Zeradeştekî, di rûpelên kevnare de. Di rûpelên kevnare de kêferatin bê sînor de hewl didim diafirînim neqşeyekî di raman û baweriyan de. Ji nav çar dîwarên zindanekî di kelecana tekawa de çirûska agirê Newrozekî di qêrîna Qamişlo de. Di qêrîna Qamişlo de di kerwanê şehîdan de li ber dergehên bihiştekî di tîbûna gurên har de. Di tîbûna gurên har de li çar hêlên welatekî Di rojava de, di rojava de, di nûjenkirina jiyanê de afirandina dîrokekî ez ava dikim welatekî, ez ava dikim welatekî. Spas gelekî spas. Spas mamoste. Dest xweş. Ehmed pirsên berhevkirin û çapkirin û belavkirin û Yanî ji bo Ehmedê Çetelê ana çi li ber dest heye, çi proje heye yan jî tiştekî din jî meselan bibêjin saziyên ku te behs kir û karê sazî û amadebûna di ba kar û barê saziya de wisa bandorê nake li mesela nivîsandinê û taybetî helbestê û yan yanî ji bo şairekî em bêjin wek Yani çawa helbestvanek mesela nayê saziyekê çawa? Na, em bibêjin mesela mijûliya bi saziyê û çûn û hatin û em bêjin hinekî helbestê xwe dikin. Helbestê şûn bibe nabe. Çawa bi rastî ev ya pir tesîr dike. Bi taybet kesê ku em di nava kar de yani em çi kar û xebatê. Ji xwe ji ber yanî ana îro belkî me got ez helbesta nabêjim sedem yek jê ev bû. Ji ber bi rastî ev demek tiştekî nû min nenivîsandî. Yanî tiştê minî hebûn berê hatine gotin. Tesîra xwe dike bi rastî helbest cihekî taybet jêr divê divê te psikolojiyek rehet jêr divê. Ev tesîra xwe dike pir tesîra xwe bi rastî êm wek şexs li min kiriye yanî. Yanî kar tesîr kiriye. Belê. Yani em bêjin rojane yî û mijûlî yî û Bawer bik ji xwe şoreş e. Valabûn tune. Yani wek mesela bê hevalkê me digot sibeh ji mal derdikevim zarok razayîn û zêvarî vedigerim zarok razayîn. Yani ana ana Belê mamoste. Ana hûn çi dikin? Duwarê şanoyê de tiştek heye ana? Tişkî nû? Ana îro ro yanî tişkî berdest wek şano belê em dinivîsînin. Şano gavê me yekemîn de di festîvala hatine li dar xistin yanî ser asta Rojava rast bi navê kantona Cezîrê bû lê ser asta Rojava bû yanî mamosteyên bi nav û deng yanî tê de beşdar bûne. Yanî zemînek hatî danîn ji şano re li Rojava taybet li kantona Cezîrê yanî ya Kurdî yanî nifşê gobên hin em jî û nifşê gobên jî karin yanî pala xwe bidênê ser ava bikin. Wek ji bo pirsa te ana di şanoyê di kesayet nav destê em di kesayet. Em tevlî hevdû bikin wana hinkî cem xwe jî em lê zêde bikin wek erebî jê dibe tewlîfekê em bidênê ez û rêhevalek me heye em ê pê re bin. Mixabin yanî şanoger tune. Gavê me yekemî de me digot nîvis tune ne, niha ka nîvis pir bûn, şanoger neman. Yanî em zehmetiyê ji wir dikişîn bi taybet ê qîz, ê jin, keç, şanoger tune. Yanî hê jî hê jî girêdayî adet û teqalîdayî hê jî girêdayî ew qeyd û berbend û zincîrê hanê çawa ez derkevim ser dikê û ez axaftin kê bikim ez bimesilê min yanî hîna mixabin hê civaka me tê negihiştî. Ew jî yanî em xwe berpirsyar dibîn yanî ê me ew civak hilnedayî asta ku şano fêm bike yanî. Ême ji bo yanî şano 27 Adarê herdem festîval tê li darxistin roja şano ya cîhanî. Hewlda ew her du festîval 15 16 şano tê dihatin pêşkêşkirin yanî 10 12 roja berdewam dikir. Yanî kesin ji derve ji Ewropayê têkilî bi me re çêdikirin li gor ku diragihandinê didîtin û tiştê me jî belav dikir dikotin yanî di wê zehmetiya hanê de hûn çawa karin vêne hanê pêşkêş bikin. Me, me digot me got em ne gavê yekemîn tavêjin. Şanoa ku cîhanî asta şano gihiştî gihiştiye de li cîhanê em ji wir dest pê dikin. Ne em vegeriyane paş na cê ku şano gihiştiye de em Kurd naka di Rojava de em ji wê dekê dest pê dikin. Ew hewldanê me hene yanî bêhtir wek mamoste Ehmed jî yanî ziman nû ji bo milet yanî temaşe bê guhdar bike û temaşe bike em me pir zehmetî kişandin. Lê her du festîvala ew ê jî cemawerek ava kir. Her piştî şanoyekê şîrovekirin, nirxandin tiştekî pir balkêş bû. Yanî hatiye erşifandin giş di pêşerojê de nifşê me îno inşallah wê li ser bisekinin wê jê sûde werbigirin. Belê belê belê. Ehmed mesela çapkirinê tiştek wilo di bîra te de heye helbestên xwe. Bi rastî hetana ji xwe min tişt çap nekiriye. Belkî berê jî muhtemel ser vî tiştî me me nîqaş kiribû. Nizanim ez aniha difikirim bi rastî ez tiştekî çap bikim. Yanî Têra wê çi ye, cem çi ye wî belkî zêdî di pirtûka ez bixwazim çap bikim heyî. Lê wek di dilîkê ez vê meselê di beş mişter ku ez jiyan dikim vê meselê de. Ino îro ez dîwana xwe bidim mamoste Ehmed ya mamoste Mihemed Eşref ne bavê jê ser refê bixwîne. Ez tiştekî wilo ditirsim bi rastî. Asta wê hebe. Asta wê hebe got bixwî bê xwendin yanî. Bi deha dîwan bi rastî rojane derdikevin. Yanî astê wana ez bijim hîn pir jêr divê, gelek jêr divê. Em pir rexna lê dikin. Em hesab dikin got sibe em jî tiştekî wilo çênekin. Belkî bêhna fire baş be em sibe tiştekî baş em yanî ez pişkî dixwazim di vê meselê de ez bêhnam fire be. Erê ew bi xwe mesele yanî gelek cara yanî ew çapkirin bi xwe jî dibe em bibêjin wek piştgiriyekê. Wek mîrasekî cem Yanî em bibêjin ha berpirsiyariyek jî çêdibe. Em yanî yanî dê germtir dibe. Bi awayekî ji awayan em bêjin wisa hestek pêr çêdibe ku êdî tişkî dijî heyî li vir. Eger mesela cîhanek wisa rexneyî heba bikariba em bêjin berhem binirxandana û rexne bikirana bi şêwazekî ku sûd jê bê wergirtin ji bo wî nifşekî din ji bo wî bi xwe. Lê îca ev ev jî pirsgirêkek e. Pirsgirêkek yek jê wexta ku tune bi adî tir ka em bi xwe jî qebûl dikin rexneyê yani tu bi xwe jî tê qebûl bikin mesela. Wek nimûne. Çawa ji em em pir rexne dikin û em rexneyê jî qebûl dikin. Û bi rastî ji alî rexneyê de mamoste jî zane em rexne dikin yanî. Yanî karekî çi karê hunerî be em dixwazin asta wê ji ber ku anha berê Belkî rexnê cê xwe negirtiba. Çima derfet tune bûn mamoste, imkaniyat zêde tune bûn, zorek hebû. Yanî wê çaxê me serkeftinek pir mezin didît em çi karî bikin. Ji ber rewşa rejîma Sûrî xuya bû yanî. Lê anha li gor derfet û imkanê li cem me çêbûne gerek em mezin ca em kar bikin. Em biçûk hew kar bikin. Ji bo em mezin jî kar bikin bi rastî û bi taybet karê wêjeyî, karê hunerî gerek xwediyê wê tê kar bikin. Yanî ev êşek pir mezin em em tê dê dikişînin. Yek jê fêm bikin. Yek jê fêm bike. Dil êş bin. Bi taybet di milê rêvebiriyê de. Yanî rê rêveberî wexta ku saxlem be helbet her kar saxlem dibe yanî. Yanî di vê rêveberî. Yanî Rêveberiya hunerî û wêjevanî bi rastî divê ehlê wî kar, xwediyê wî karî bin. Ev te'dak pir mezin li me dike. Esna meselekî dû dirêj bi rastî. Yanî Êna ma her her zanî yani ev jî ev jî pirsek hem Dû dirêj bi jî nexeme lê hem balkêş e hem jî pêwîst e ku em bikaribin kesên ku heq ji tişta derkevin. Kesên ku dilêşê wan tişta bin. Yanî anaha wexta gi şanoyê em bên yekî gi ne şanoger be me xera kir mesele giş. Yanî em bêjin eynî ew mesele destnîşankirina lawaziyan Em bêjin pirsgirêkên heyî û a dîtir ma çima em bibêjin filan kes û bêvan kes û bibêjin. Em ê bi xwe cegerdar mê bêjin. Ev şaştiyê me yek, du, sê, çar û bêkem ji ti tiştî bitirsin û ji bo Em tim mesela cara nav nîqaşê xwe re em behs dikin. Cara em ji hevalê xwe re dibêjin. Em dibêjin însan kare her deverê dikar bike. Cê kar pir bûyî li cem me. Saziyê me pir bûne, dezgehê me pir bûne. Lê huner ne wek ti sazî û ne wek dezgehî. Huner divê xwediyê wê tê dikar bike. Divê hunermend tê dikar bikin. Kesekî hunermend be, kesekî wêjevan be divê tê dikar bike. Çima? Mamostek îro wê bê navenda min. Mesela ez rêvebirê wê teyt mamosteyekî şano hat ya mamosteyekî stranê muzîkê hat ya mamosteyekî çi jûreyê hunerî hebin. Te dibînin nikare bi wî mamosteyê re nîqaş bike. Wê çawa bike meselen wê tişt nadin derbixe yani wê nîqaş naveke got tişkî wî hunerê. Ya wî pê tune. Tişkî wî hunerê bi hev re tune. Te dibîne ew insan çû yani ew insan dê zaneyî dagirtî bi sala xwendî yani wexta tê cîkî hunerî navendek hunerî û bibîne ez ê çawa meselen kar bikim vî ev jî heye a din tiştekî ez tim vê nadibêjim gerek em tim cudabûnê tê têxin navbera insanê hunermend ke şexs wek hunermend û wek şexsiyeta wî din işê min işê min jê tune sanekî hunermend e Taybetiya wî heyî taybetmendiya wî heyî ew tiştekî işê min lê di karê xwe serkeftî lê di karê xwe de hunermendî yanî yanî ez Qedr û qîmet didim wê, manê didim wê huner, hunermendiyatiya wî na yanî. Ez ê li ser wî esasî teamulê pê bikim. Heger ez zane bim, heger ez baş bim. Hêdî hêdî ev însan wê bû hevalê min. Yanî wê bibe hevalê min. Û ev mînak jî pir çêbûn. Gelek hatin mamostê, mamoste zanê, mamostê şano belkî di alî fikrî de ne hevalê me bûn. Lê bi demê re bûn hevalê me yanî. Netîca şêwazê danûstendinê bi wan re, netîca vekirina li pêşiya, vekirina kar li pêşiya wan a. Ev heye. Cê xwe dîtin wê de. Cê xwe dîtin yanî hat ez hatime cê xwe. Belê belê. Û cê wayî bi rastî. Em dîsa ana li vir dibêjin navendê me yî çandî, navendê me yî hunerî cihê her kesî ye. Her kes gerek cê xwe tê bigire. Ji ber barekî giran li ser pişta me yî bi rastî. Barê mileta li ser li ser pişta însanê zane yî mamoste. Însanê zane divê bi rola xwe bilîze. Divê xwe bike pêşengê civakê. Ji ber ku pêşengê civakê yî. Milet ne bi zanebûna bi pêş nakeve û wek milet jî gerek manê bide insanên xwe zane. Belê. Dîsa ser gotina wî ava bikime. Meselê nirxandin ya rexne. Yani ana ji derveyî wê jî ma di van şanoyên di festîval çê dibin ev mijarana hene wek naveroka şanoyan. Belê wek navarok hey tê rexnekirin. Ha tê rexnekirin. Cidiyet tê rexnekirin. Belê belê. Sextekaran û derewînan. Hey hey baş û pêşwa yanî qebûlkirin jî heye yanî. Em lê şanogeriyê de ti pirsgirêk li cem me tune yanî sînga me fireyê ji hemê. Kes qedexe nake. Na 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 kes qedexe nake. Ji bo rexne yanî neqid. Ew bi xwe neqid mamoste dibistanek. Tiştekî cû dibistanek yanî her kesî bê bê ez ez helbestvan im ez ê helbestê rexne bikim nabê yanî binirxînim nabê yanî kesê rexnevan ew naqid ne helbestvan belkî nîvisk belkî nîviskar bê lê yanî ne belkî romanekê binirxînê lê ne romanê nanîvisînê belkî helbestê binirxînê lê helbestê nanîvisînê belkî şanoyê yanî Ew dibistanekî cudayî başqe yî. A pirsgirêkê me hene çima em dikevînê? Dibistanê me yî ê rexne rexnevanê me tine ku binivîsîn ser kar bisekin. Wek festîvala şano bi dawî bû bê ser bisekinê binerxînê kê yanî kêm û zêdeyê wêna derxînê ji me re derxînê. Lê em bi xwe bi xwe rodinin ha kam pirsgirêk di ku de yê medaris neqid. Dibistanê rexneyê û nirxandinê tune ne. Yanî ê gul yanî kar jî pêş ve dibin meydan ji war dimîne ku ew bibin rexne. Yanî gotina pêşî û dawî ya wî nayê û ew jî tê têkiliyê wî tê yanî ne eleqedar e bi milê wêjeyê re bi milê hunerê museqefê rewşenbîreke yanî. Ya rewşenbîr ez karim tu çi ji romanê ji min bîne weke rewşenbîr ez karim binerxînim. Lê ez rexnevan im. Çi helbest bê ez karim binerxînim. Lê ez rexnevan im. Te şanoyê bîne ez karim ji ber ku ez pîsporim di axaftinê de. Ez me felsefe jî xwendî me ew ê dijî xwe ez karim heya sibê biştexelim yanî ez binirxînim û û mentiq tê hebe yanî aqilê te jî qebûl bike lê ez rex yanî ez rexnevan ne rexnevan im yanî bîkûr me ji dêvla ku ez ava bikim yanî dibistana rexnê ya medresa neqid a avakirinê Bîkûn îca ne ew ne xwediyê wê et tu zanê piştexilê û axaftinê te û nivîsê te xweş dikin lê şert û merc û pîvan û ê rexnê û nirxandinê li cem te tune mamoste tu tê dinirxînê ji dêvla got te ava belkî nêta te paqij bê jî ji dêvla te ava bike te hat te xera kir te hilweşand te birek da koka wêna te qurmê darê te jê kir. Belê mamoste. Belê belê. Lê her divê bê gotin. Divê bê gotin yani çare çareyek din tune yî. Ez bawer im Ehmed ew jî bi yani bi gelek tişta bi girêdayî. Em bêjin berfirehkirina em bêjin meydan û qada wêje û edebiyatê, xwendina zimanê kurdî, em bibêjin pirbûn pirbûna weşanê, kovar, rojname ev giş bi hevdû bi girêdayî hetanî bikaribe em bibêjin zemînek bê avakirin yan jî bibêjin asoyek bê vekirin ku wele li aliyekî îdî rexneyî, li aliyekî çap, li aliyekî weşan, li aliyekî guhdarîkirin, li aliyekî yanî ez ba yanî wê ne wisa bêjin hevdû temam bikin. Rast e. Yanî wisa tiştek ji ber xwe nayê. Ji xwe hewldanê me Hewldanê me anha ji bo vî karî heye bi rastî. Berî çend rojekî wek rûniştinekê em rûniştin, kesên di ragihandinê di kar dikin, kesên nivîskar, kesên helbestvan, kesên hunermend, wêjevan em heme rûniştin û ev ev pirsgirêkana ev meselana me tev nîqaş kirin, hatin nîqaşkirin û û demê pêş de wê rûniştinek berfireh jî çêbibe, her kes jî cihê xwe di vê rûniştinê bigire. Û hêdî hêdî divê em ser van mesela em em bisekinin bi rastî mamoste. Belê belê. Ji ber ku yanî miletê Kurd bi rastî tu were di her malekê de xwendevan heyî. Yanî helbestvanek heyî. Gerek hêdî hêdî jî em derkevin pêş. Em ez dibêjim besê yanî. Bi rastî jî bes e. Îro dibistanê me yê Kurdî çêdibin, navendê me çêbûne, mamoste gerek in ji bo ji bo va saziya va navenda. Gerek em xwe bibînin pirpirsiyar her kesekî ku ana li me guhdar dike, temaşe dike. Bi rastî jî dem dema kar û xebat e. Belê gelekî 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 spas. Gavê me yekemîn e. Gavê me yekemîn e ana bû gava dawî bername xelas bû. Bername dawî bû. Lê dîsa jî ez pir kêfxweş bûm hatina we. Bi hêviya gelek carê dijî hevdû bînin her tiştên me negotibîn jî em wê de bêjin. û Hemed Eşref wextî bi teqeqe helbesta xwe ya erebî nexwend. Na na pirsgirêk na ê kurdî xelas nebûn. Dîsa jî spas bîner û temaşevanên hêja. Ji bo temaşekirina we hetanî bernameyeke din em hev bibînin her wekî caran bi navê xwe û bi navê mêvanên bernameyê helbestvanê Kurd Ehmedê Çetelê û helbestvan û şanogerê me Mihemed Eşref Ebdullah spas şeva we bimîn xweş bi xatirê we li me helal bikin. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.